Havalan ew bî dimrî vê de ana li ser va hevalan nîqaş bikine ji hevalan re parve bikin. Ji xwe destpêkê vê vekirin iftitahî were vekirine iftitahî heye piştra silfîzone piştra vê bendê yekemîn derketina rêbertî û rastiya rêbertî bendê duyemîn rêbertî û jin bendê sêyemîn sîstema İmraliyê û tecrîda li ser Rêber Apo. Hema ew proja serok hîşt ku jin li tevahî dinyayê li ser nigan bin. Hebûn Mihemed ji xwe em jî wek Yekîtiya Jinên Ciwan yê Herêma Firatê komxebatek hîro li vir tê bidarxistin lê armanca komxebata me jî ji bo seroketî ji xwe em dizanin ku demeke dirêj e tecrîd li ser rêberê me girantir dibe lê pêwîstiyeke me taybet wek Yekîtiya Jinên Ciwan me jî xwest em komxebatekê li vir bi dar bixînin ji xwe nîqaşî di hundir vê komxebatê ku bi rêve were birin ji xwe yek derketina rêbertî û rastiya rêbertî lê ê dudiyan rêbertî û jin û ê sisiyan jî sîstema İmraliyê û tecrîd. Vê li ser va hersê bendan komxebat bi rêve were birine lê ji xwe her wiha vê nîqaşî pir girîng jî tê de vê wernekirine vê nêrînê gel jî jinên ciwan jî ji xwe hejmarek jinê ciwan jî tê de beşdar bûye beşdarî vê komxebatê bûye lê ji xwe di bin slogana ciwan fedayî Rêber Apo ne komxebat tê rêve birin lê ji xwe em dizanin rastî jî ev demeke ev tecrîda berdewam ji xwe tecrîd heya roja hîro jî berdewam dike li her ku darê zêdetir dike lê pêwîst e taybet di vê salê de ji xwe 24 sal derbas dibin li ser vê komployê de lê komplo û tecrîd her ku darê zêdetir dike lê di vir de pêwîst e yanî rastî taybet ciwan jinên ciwan li vir de çi bi komxebatan dibin çi çalakî cûr bi cûr dibin her tim li çalakiyan bin ku heya em azadiya Rêber Apo yê fîzîkî misoger dikin. Heya roja hîro jî em jiyana xwe azadiya xwe ser berdewam dikin va hersê xalê girîng e esasî ne ji bo me ji xwe derketina rêbertî de yanî me xwe nas kir ji xwe berê em rastî me jiyan dikir lê jiyaneke bê wate bû bê mane bû bê ku em bixwazin ji bo çi jiyan dikin lê piştî derketina Rêber Apo û rastiya rêbertiyê me nas kir yanî me nas kir ku em ji bo çi jiyan dikin ji bo çi em azadiya xwe em dixwazin derketina Rêber Apo de bû lê ji xwe taybet jî wek jin me got jî wek Yekîtiya Jinê Ciwan bi vê komxebatê radibe berî derketina Rêber Apo rewşa jin bi çi awayî bû jin çawa yanî tenê digot tenê karî mala jin tu wate nedayene jin digot hêza jin tenê îrada jin tenê zîf dîdîtin lê piştî derketina Rêber Apo me dî rewşê jin jin dikanê rêbertiyê bike jin dikanê milî siyasî da milî diplomasî da milî fikir da her hawî da yanî jinê her tişt pêş xistiye lê di vir de her tim keda jinê ew kirine lê di vir de rastî rastiya jin rêbertî û jin yanî çawa piştî rêbertî derket rewşa jinê çi awayî bû lê berê bi çi rengî bû taybet li ser vê nîqaş were kirin ji ber rastî jî girîng e ji bo taybet her jineke ciwan her jineke ku dixwaze jiyan azad bike yanî ji bo me xaleke pir girîng e jî ji xwe sîstema İmraliyê û tecrîd yanî em dimînin ku sîstemeke çi reng her sîstemê yanî însanekî ku di heps û zindiyanan de be em dibînin ku piştî 24 salan ew êdî ew ey hepsiyekî wekî normal dikane hevdîtin pê re çê bibe parîzerê wê hev pê re hevdîtinê çê bike rewşeke yanî wî hepsî wî kesî di zindiyanê de be agahiyek jê were rewşa wî çi awayî de yanî mafê her kesekî heye ku bizanibe taybet jî rewşa rêbertî em bizanibin di çi rewşê de rêbertî rewşa xwe tenduristî bi çi awayî ye lê em di vir de dibînin tecrîd li ser rêbertî giran dibe çi halî hevdîtin pê re çê bibe lê çi halî nehêlin ne pirtûkek ne ne nasnamek ne tiştek yanî ji cem derdikeve di vir de tecrîd girantir dikin yanî her ku darin jî ji xwe ew bû 20 meh bûne belkî derbastir jî ku hevdîtin hîç ti kesî ne hevdîtin çêkiriye ne me ti agahî ji rewşa rêbertî girtiye. Pirsgirêka bingehîn pirsgirêka rêbertî ye. Her kes vê yekê qebûl dike û dizane. Em ê vegerin ser rewşa seroketî ku derketina seroketî destpêkê derketina seroketî ji gelê Kurd re ne tiştekî normal bû lê hema bû her tim êrişê em vegerin hinekî. Êrîşê dewletê Tirk, êrîşê dijmin, êrîşê bi reng û reng û qirkirinê gelê Kurd ku di salan re gelê Kurd di qirkirin re derbas dibû heta ku êdina seroketî di derket ku xwe nas kir ku êdina ji vî tiştî re gerez helek were danîn. Di destpêkê de jin hebû. Jiyana xwe û ya zarokên xwe bi giya didomîne. Bi destên azad ev yek hesantir e û radibe ser piyan û li ser her du piyên xwe dimeşe. Zaroka xwe bi deng û peyvan aş dike û ziman pêş dikeve. Mehan jinan li benda roj û stêrkê ye û bi vî awayî astronomiyê keşif dike. Lê hema dijmin naxwaze ku van tiştan serkeve, bîtir dijmin hîro kê hedef tîne, jinê hedef tîne, ji ber ku zane jin kane vê civakê rêva bibe, hîro jin kane xwedî fikre be, jin kane. Piranî kesayetên rêber di nav rastiya civakek binirx de bi şikil dibin. Ji bo wê civakeke çalakiyek bidin destpêkirin jî tenê nabin temsîlê civakek. Di esas de hemû mirovahiyê temsîl dikin. Bi navê hemû mirovahiyê tev digerin. Çareseriya wan tenê gelek netewek eleqdar nabe, ji ber ku tekil hemû mirovahiyê digire dest xwe. Xelas bike. Çareseriya pirsgirêkê de bibîne. Lê Rêbertî Apocîtiyê ji xwe re jiyaneke komînal û. Navê min Zîn Ehmed e. Wek jinên ciwan em li vê derê îro komxebatên vekirina komxebatên jinên ciwan li hemû jinên cîhanê pîroz dikin. Em ji xwe ji bo Rêbertî îro em li vê derê kom bûne ji bo tecrîda li ser Rêber Apo. Ji xwe Rêber Apo di sala 1999 de hat girtin û ji xwe dîsa bi destên kesên qirêj bi destên kesên naxwazin rastiya di nava gel de were çêkirin. Ji xwe Rêber Apo jî ji jinê re hîşt jin li ber xwe bide, mafê jinê hebe, ji jinê re hemû tişt çêkirin. Ji xwe em jî wek jinên ciwan em jî her tim ber xwe didin û em ti carî bi bin nakevin û em ê mafê Rêbertî jî em ê biparêzin. Ji xwe dewletê navnetewî hemû ji fikr û fikrê Rêber Apo ditirsin. Ji ber ku ê ku netirsiyana Rêbertî berdana. Rêbertiyên civaka.